Sûriya Mihemed Hisên ji bajarê Serê Kaniyê ji bajarê Waşûkanî. Em îro penaber in. Em li bin konê bin konê penabera li Waşûkanî em îro. Di eyamê Newroza de em hinekî bi bîr bînin. Em diçûn me ala rengîn dixist paxla xwe de hetanê em digatin cihê Newroza. Heta me Newroza xwe pêk danîn. Me pir êş me digot Kurdistan me digot me digot qey ka yanî tiştekî xerîb wê li cem me çê bibe. Ez wê çaxê ez biçûçik bûm emrê min wê çaxê 13 bû 14 bû rehmetiyê Berzanî çû rehmetê. Ez giriyam min got çawa Berzanî çûyî rehmetê. Wê çaxê me ne apoçî hebûn ne tiştek hebûn hema Ez biçûçik bûm ena hevalê min ji min qal dikin nayê bîra min jî hevalê me gundê me tînin bîra min dibê tu çû li ber dîwarekê rûnişt û dibê tu ji bo rehmetiyê Berzanî digiriya. Istixbaratê Sûrî jî wê çaxê pir pir xurt bibûn û wê çaxê jî nediştin em devê xwe vekin. Yekî wêrî bigota ez Kurd im ca Hizba Behs em dikirin hefsa de. Di wê derê de em hatin girtin. Em hatin girtin me girtin. Me girtin me birin kirin hefsa Xwêrand. Em di hefsa Xwêran diman. Em salekê di hefsa Xwêran diman. Em di vê dekê de em man. Em man di hefsa de. Em man di hefsa de heta nizanim salekê di Xwêran mam, salekê li mexfera Hetîtê man. Em di nav lepê dijmin de bûn. Ez vegeriyam hatim serê kaniyê car de me girtin. Car de me girtin me birin me birin hefs bi hefs me gerandin me birin Wê çaxê Raqa û Tebqa û Dêrê hefs bi hefs here hefsekê ez heft roja tê dimam. Heta min giyandin Helebê. Em çûn Helebê min xistin hefsa bin erdê de. Hizba Behs afatî bi serê me danî. Me dibirin mehkema me nizanîbû bi erebiya me kêm bû me nizanîbû bi erebî. Digo digo yala digo la tehkî bel kurdî lak Ê la û lak çi ye? Ma em nizanin zimanê me ne. Zimanê xwe ez zanim, ez zimanê we nizanim. Ê çima hûn bi kurdî nizanin? Ti carî jî em zimanê xwe ji bîra nekin. Em bibin xwedî nasname û em li nasnama xwe bigerin. Nasnama me hebûna me yî. Nasnama me zimanê me yî. Nasnama me dê û bavê me yî. Nasnama me mala me yî, medresa me yî. Em çawa em zimanê xwe ji bîra bikin? Zimanê xwe em ne tiştek in bê ziman. Em bê ziman her kesî me qebûl nakin ji ber ku zimanê me tune, nasnama me tune ye. Heta neka hewiyê me tune nizama ji me dibên mektûb. Tu bawer dikî ez heft rojan ji derve min hiştin. Heft rojan li ber sermê û nediştin ne ez herim mala xwe nediştin ne min derbasî hepsê dikirin. Ji min digot hewiya te tune. Erê kuro de min berdin min bernadin. Tu liş me endek hewiyê? Ê min digot me endî hewiyê. Ê digot dê xelîkî hon. Min li ber wî derî dihiştin şeş roja heft roja li ber wê sermê nediştin ne ez herim hundir ne ez bêm ji derve. Ê çima na hewiya te tune yî. Ma hewiya min tune hûn ji ber dibên ecnebî û dibên mektûb. Kur'ana min mesela me hela mektûm mektûm yanî hewiya min tune yî nasnama min tune yî. Lê îja ecnebî çi ye? Yanî tune tune yanî tune kesek li me bi xwedî dernakeve. Em ne xwedî em ne xwedî ziman bin em ne xwedî tiştek in. Em ti carî zimanê xwe ji bîr nekin. Hevano ez heyrana we bim. Berê min êviyê canê xwe li ser vê rêxistinê kir. Taliya mayî jî bira li ser zimanê kurdî bibe. Zimanê kurdî zimanê me ye. Zimanê kurdî kesek nikaribe. Zimanê kurdî mêjiyê me ye, hebûna kurda ye. Zimanê kurdî tune be em tune ne. Em bê ziman ne tiştek in. Em bê ziman hebûna me tune. Em bi zimanê xwe bi rast û bi ronî bev dû re bin. Bira Kurdistanek serbixwe û xwedî nasname û xwedî ziman be. Ez ez çavê Kurdan maçî dikim xiyanetê bev dûr nekin. Ez qurbana Kurda bim bira Kurd xiyanetê bev dûr nekin. Kurd ji hev dûr re bin. Bira hûn bibin xwedî nasname. Ewliya şerê destpêkê de tu ereb di nav me tune bûn. Me Kurda bi xwe bi xwe, me bi sîlehê mala xwe bi çifta û bi tivinga û bi çiftê çivîka û me bi vî rengî bi darê xwe û bi çakûçê xwe me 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 serê kaniyê rizgar kir. We bi top û teyara bira we li me nexista ki me di Stenbolê re derneketana we yê xwe bidîtaya. Bira Erdogan û biştexiliyaya. Tê nefikirin gelê Bakur ne şiyar e. Gelê Bakur şiyar e. Gelê Bakur bibe wek gelê Rojava, wek serê kaniyê çi pê hat, gi çi hat serî wî, wê gelê Rojava, gelê Bakur ji Ceylan Pinar bigire heta Enedolê wê gişê rakin sîleh û wê li pişta Kurda bin. Bila Erdogan û tê nefikirin Kurdbûnê ji destê wî çend dolar dixin destê wan mecbûr in. Wê wê yek devê xwe vekê bê ez Kurd im wê bê çek wî di binê zindana de bişewitîne. Wê yekê bê ez Kurd im wê bê bi sala wê 30 salî hefsê lê bibirin. Ka bira lawê te kerem ki têkev şer di Erdogan. Ka bira kezeba te wek a me bişewit û cina xwe emîne bînin têx van kona di. Ji xwe em dibên şehîdê me şehîd şehîdê Kurd û Kurdistanê şehîd namirin. Em aneka jî em dibêjin em em bi hêrsekê em derketin. Wek mehekê du meha jî serê me em ji xwe li zikaka me pal dida elhemdulillah em penaberê welatê xwe bûn û serê kaniyê jî serê kaniyê narin derekê. Axa me narin derekê wê her axa me li şûna xwe be. Erdogan û nikar mehra xwe ka bi silmana lê bibirre. Ew ê ew ê ew ê axa me axa me be axa me bi derekê dinarê wê axa me jî li şûna xwe be. Serê kaniyê jî wê vegere. Înşallah wê vegere wek berê.